ژڕێ دەرکەتن مارقۆس نه کیکۆیەکی ژوان پچووکێن بۆ باوەری بە من تینن ژڕێ دەرخێ ji bo wî çêtir e gobaraşekî mezin bi sûtiyê wî ve bê girêdan û bê avêtin deryayê. Eger destê te bixê guneh wî jêke ji bo te çêtir e got tu bi dest bikevî jiyanê lênego bi her du destê xwe veherî dojehê nav agirê govenamirê. Eger lingê te bixê guneh wî jêke ji bo te çêtir e got tu bê ling bikevî jiyanê lê negot tu bi her du lingê xwe vebê avêtin dojehê. Eger çavê te bixê guneh wî derxe ji bo te çêtir e got tu bi çavek bikevî padîşahiya Xwedê lê negot tu bi her du çavê xwe bê avêtin dojehê. Li wir kurmê wan namirê û agirê wê natemirê çimkî her kes wê bi agir bê xwêkirin. Xwê qenc e lê eger xwê şoriya xwe winda bike hunê careke din bi çi şoriyê wê bidinê bila bi we re tama xwe hebe û bi hev re di aştiyê de bijî. Pirtûka pîroz, Encîl, silav û rêz xweşik û birayên hêja.